Tamaşevanên hêjiya xwişk û birayên birêz. Me navê bernama xwe guhêrî me kir Çirax. Em hêvî dikin di bernama Çirax de hinek ronahî bidin ser karên we. Çi yê wêjeyî, çi yê hunerî û hemû biwarên jiyanê. Mîvana me îro Narîn Omer. Dem baş û xweş. Destpêkê de ez dixwazim silavên dilînî û gurzek Nêrgiz û Rîhan diyarî romanivîs û çalakvan û helbestvanê hêja Can Bapîr bikim. Li ser vê derfeta ku dayê min ez beşdarî programê we yê xweş û geş em bikim. Ez Narîn Omer im yan jî Narîna Emerê Sêrdîn li bajarê Dêrikê ez ji dayik bîme û min piçûkaniya xwe û xurtaniya xwe jî li Dêrikê derbas kiriye û her sê qunaxê xwendina xwe piştre min berê xwe daye paytexta Sûriyê Şamê û li wir ez derbasî zanîngeha Dimeşqê bîme û min beşê wêjeya erebî xwendiye û bi dawî kiriye û bêhtirî 25 sala min karê mamostetî jî kiriye. Ji ber beşdarbîna min di warê nivîsîn û wêje de bi rastî ji piçûkaniya xwe ve ez derbasî vî warî bîme û min xwe fêrî zimanê kurdî û erebî kiriye. Mixabin ji encama va bûyerên dawî Ê ji berî çend sala li ser welatê me de hatî ez û malbata xwe weke beşek mezin ji gelê me yê Kurd û gelê me yê Sûrî bi tevayî em jî li pêlên penaberiyê û Û dûrbîniyê em siwar bîne û me berê xwe daye welatê biyaniyê û niha em li welatê Elmanyayê dijîn. Narîn Omer li bajarê Dêrika Hemko ji dayik bû. Lê di temenê xwe yê çûkî de bavê wê çû ber dilovaniya Xwedê. Her wiha demeke dirêj neçû dayika wê jî ji vê jiyanê bar kir. Di vir de xwişka wê ye mezin Perîxan bi rolekî gelekî mezin rabû. Him bav û him dê û karibû nivîskareke bi vî rengî ji me re xwedî bikira û mezin bikira. Em jî ji vir sipasiyên xwe ji bo yî Perîxanê rê dikin. Li ser daxwaza hewa ez dixwazim vê helbestê diyarî we bikim û ez bi hêvî me ku bi dilê we bê. Navê helbesta min Çavên Dil û ew Ji pirtûka min ya Çavên Dil e. Bi çavên min te nabînin, bi lêvên min te naxwînin. Di dermafên te şaşyar in, xwe yek carî dixapînin. Nikarim bê te jîndar bim, tenê rûnim, tenê rabim. Tu yî mayîn, tu jîna min, ji ber mana te vîndar bim. Li goridana te bêzar im, Li ber pesnên te hêzar im. Ziman û ev qelem jar bûn, ji şûna wan gelek jar im. Ji xwîna min re raşînî, ji ramanan re hişbînî. Bilûra van xemê bêdeng, ji kêfa min re pelişînî, ji kêfa min re pelişînî. Wek ku me ji we re da diyarkirin mîvana me vê xelekê Narîn Emer. Narîn Emer helbestvan û romannivîs. Her wiha endama Yeketiya Nivîser û Rojnamenivîsên Rojavayî Kurdistanê. Di kar û xebata xwe de gelek xelat jî wergirtine. gihîştin dûmehiya bernama xwe Çirax, ta xelekeke din û mîvanekî din bimînin di xêr û xweşiyê de her wextên we ronahî û xweşî bin. Bi xatirin.